Belê temaşevanên hêja li aliyekî fezlekeyên di derbarê rakirina parêzbendiya parlamenterên HDP'ê de gihîştine piraniya wan gihîştine ber destê parlamentoya Tirkiyê û metirsiyeke zêde heye ku gelek parlamenterên wê partiyê êdî nikaribin kar û xebatê xwe birêve bibin. Li aliyê din jî îro HDP li Enqerê di civînê de ye wê helwesta xwe li hemberî vê rewşa dawî eşkere bike lê kes nizane ka wê çi biryar ji civîna HDP'ê derkeve. Rewş wê ber bi ku ve biçe ez ê ji Serokê Giştî yê Partiya Komünîsta Kurdistanê birêz Sînan Çîftyurek bipirsim. Niha ji Amedê li gel min e. Dem baş birêz. Dem baş. Belê. Hûn ez dixwazim yekser bibêjim hûn rewşa niha bi taybetî ya HDP'ê çawa dibînin? Wê êdî ber bi ku ve biçe? Bi dîtina we wê bi rengê fezlekeyan HDP were bê bandorkirin yan wê bihêlin ku li dadgehan bi temamî were qedexekirin? Spas dikim. Serê de tiştekî parva bikim. Wek ji bo ku rakirina parzebendiya wekîlê HDP'ê rakin ku hanîn meclîsê, va du roj in di nûçeyê televîzyona de wek em bin raweker, wek em bin nixanman Qelem û defter em bên hesabê makîne girtine destê xwe û raya HDP, raya gelê Kurd çawa ew ê bela biwe, dibêjin viqas hêzê rêzê here filan partiyê, viqas rêzê hele filan partiyê wek raya dengê HDP parvekirina wê dest pê kirine. Wek mîna diveyna qijikê em bên mira ra ew helwesta wan gelekî Qirêj e, ez vê helwestê şermezar dikim. Bel. HDP îro hemû îro sibe de roja duşembê êware ber hev di helwesta xwe diyar bike li dijî vê em bên rakirina parêzbendiya wekîla. Qenetê me ev e ki bira HDP bi xwe li meclîsê venekişin. Çiqas rewş giran be, çiqas em bên parêzebendiya wekîla rakirina wan bînin meclîsê, bira bi xwe vekişandina xwe li meclîsê bira nestînin. Bira ewna wek demokrasiya xwe dest rakirin û dest anîn, rakirina parêzbendiya wekîla rakin û li dinyayê, li cîhanê xwe rezîl bikin. Gerek li meclîsê HDP venekşe. Çima sê sedemê wê in, ya yekem ew destkeftin wek endên bi asayî dest neket, zor û zehmet dest ket. Di dî vî sîneyî mîlet ji bo wek em bi opozîsyona Tirkiyê, partiyê Tirkiyê ji bo CHP'ê ji bo wek em bên Saadet Partiyê ji bo Îyî Partiyê dibe ewna vedigerin sîneyî mîlet car di vedigerin meclîsa xwe. Lê belê taxa Kurda, mehella Kurda cuda ye. Kurd eger biryar bistînin, partî HDP biryar bistîne hemû gişkê li wek meclîsê vekişin û car di vegerandina meclîsê zor û zehmet e ji bo wê gerekê wê biryarê nestînin, berde bira ewna wê biryarê bistînin, hemû wekîla li meclîsê bavijin ew helwesta li diyan rê can be. Birêz Çîftyurek, mayîna wan jî di rewşa niha de bi rastî bêsûd e. Yanî Hem xelk vê yekê dibêje hem şîrovegerên siyasî dibêjin mayîna HDP'ê niha di meclisê de tu sûdê digihîne Kurdan? Mayîna HDP'ê wekîlê Kurda wekî demokrat di meclisê de hebûna wan îro gelek zor û zehmet e. Rast e. Nahêlin kar bînin ev jî rast e. Lê belê ew ezmûna sinava demokrasiya Tirkiyê ye. Berde bira bi xwe biryar bistînin, divê nia dest rakin û dest daynin, bi wî şeklê demokrasiya xwe hemû îrada gelê Kurd di meclîsê de zî bavijin. Mesele ev e, dema ku dirêja Îtifaqa Cumhur dixwaza wî ev e ki dijî siyaseta Kurd siyasetê bimeşîne. Ji bo siyaseta bê siyaseta Kurd siyasetê bimeşîne, ji bo wê li meclîsê de parlamenterê HDP'ê nikana kar bînin, lê belê car dizî qenete me wekê. Ewna li meclisê venekşin bira wek Îtifaqa Cumhur, bira wek bi piştgiriya Îtifaq Partiya Îyî wana bavijin. Ew ji bo îrada gelê Kurd, ji bo helwesta siyaseta Kurd ê da baş bûe. Kek Sînan, meselen gelek alî jî dibêjin bêhelwestiya HDP'ê ji xwe bû sedem ku guvaş bigihîjin vê astê. Hevserokên wê hatin girtin helwesteke cidî nebû. Parêzbendî hatin rakirin, helwêsteke cidî nebû, parlamenter hatin girtin bi heman rengî bêdengî bû. Yanî çi kirin ji wan re ma mirov dikare bibêje. Niha derbeya dawî maye. Yanî ji bo çi HDP beriya ku ew derbê lê din, çima HDP bi xwe rê li ber negire? Baş e. Tiştekî ecêb ev e ku Îtifaqa Cumhur dibêje ku em rizgariya netewî duyem pêk tînin. Wek dewleteke kolonyalîst li dijî koloniya xwe, dijî koloniya gelê xwe divê em rizgariya netewî duyem pêk tînin. Ew di cîhanê de yekem e. Wek bê vê qe nîşanek tune, bê vê qe îşa ev yek tune, divê ya mînaqek tune. Di wir de mesele tenê di hundir de li HDP'ê de zordestî nine, nayêne kar bikin. Sibê êvarê we berê di serî de zanî ziman. Belê. Însanan bi çav dikin, dest didin ser malan, bi dehan, bi sedan şaredaran, wekîla, şe, weke min berpirsyarê partiyan. Ji bo vê em dibêjin ki rast e di hundir de nikanin kar bînin lê belê bira ve neqetin. Eger veqetin, vekşên hemû li meclîsê, gor kurd hesabekî xwe yê nuh bikin, vegerin mehela xwe, li Diyarbekirê em bên çadirê xwe vekin û vê şinda em ve negerin meclîsa Tirkiyê. Ji bo wê hesabê carekî nuh deh cara em wê hesabî bikin. Bira qenete me wekî partiya qenetê me wekî îro ewna veneqetin. Bira meclîsa Tirka biryar bistîna îrada gelê Kurd meclîsê bavije ew ji bo me pêşerojê de ê baş bûe. Wê çaxê em ê bêjin ki ew Îtifaqa Cumhur nax mesele HDP ne naxwaze gelê Kurd siyaseta xwe yê sivîl li meclîsê an li ziqaqa an li şarederiya kar bîne. Mesele ev e Îtifaqa Cumhur wayî pêk tîne, divê ki li Kurda re siyaset qedexe ye. Nav HDP ye, hundirê wî dijî siyaseta gelê Kurd e, dibêje ke gelê Kurd e siyaseta sivîl qedexe ye. Ji bo wê berdin bira ewna bi xwe qedexe bikin, qenete me ev e. Belê, bêdengiya xelkê hûn çawa şîrove dikin birêz Çîftyurek? Mesela di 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 mehela Kurdan de, li şeqama Kurdan tu helwestek, em bibêjin nerazîbûneke wisa tund li hemberî van guvaşan Nîne bi rastî. Xelk çima xwedî li wekîlên xwe, li nûnerên xwe dernakevin? Siyaseta sivîl li Kurdistana Bakur 2016 vir da, 15 vir da, wek mesela em bê hendeqa vir da hate rûxandin. Û hîn jî wek dibêne li erdê raneviya ser niga. Ew yek. Dudî vî li ser gelê Kurd, li ser siyaseta gelê Kurd hûn li dişopînin sibê êvarê, zordestiya ke herî mezin girîng heye. Ne qolay e. Zor e, zehmet e, gel car di derdikeve ziqaqa. Lê belê nahêlin li ber partiyê xwe. Em bên 15, 20 kes, sed kes, 200 kes li ber partiyê dixwazin daxuyaniyekê bidin. Bi 400, 500 polîs dore li wan dixwîşin. Salên notî de jî heman tişt hebû birêz Çîftyurek. Salên notî de, di salên notî de tê bîra me tevan bi panzê re dane ser xelkê lê xelk paş de venekişiya. Yanî şaşiyeke siyasî jî nîne gelo di vê meselê de ku xelk hinekî bêhêvî bûye, sar bûye. Şaşiya mezin di siyaseta Hendek de bû. Me ew hanî ziman, lê belê tenê ewa nine. Li 2015 vir de kiryarê dewletê sir gelê Kurd Belê. Wek donzdehê Îlonê bîr bîne. Li vî girantir e. Wek sala 1019 girantir e. Berê 1019 Torosê spî hewin li ziqaqa. Îro wek erebê otomobîlê reş dibên em merovekî nayên xweyin, görünmeyenleriz, bi eşkere li ziqaqa însana direvînne û dewlet temaşe dikiye. Ji bo vê yekemîn di 2015 de siyaseta hendeq tesîra wî li ser siyaseta sivîl bû, ew şaşiyake mezin bû. Lê belê mesela herî girîng zorderiya dewletê ye. Zor û dewletê her roj wek em bên bi sedan, bi sedan, bi 200 kesan, bi 500 kesan însan berçav dikine. Em wez gerek bidin berçavan. Belê, Gelê Kurd vayî qebûl nake. Gelê Kurd teslîm nebûye. Lê di hilbijartina herem Bi dîtina we wê. Di hilbijartina herem de me dît ki li gelek em bên na. Belê. Bi dîtina we wê çi encam ji civîna HDP'ê derkeve? Ji ber sibe jî berdewam dike. Li gorî bernameya wan roja duşemê wê eşkere bikin. Çi ye wê HDP çi bike bi dîtina we ji niha û pê ve? Ka çi derkeve ez nizanim. Ama bira çi derkeve ez dixwazim wayî bêjim. Yek, qenetê me eger pêşniyara me ve ki roja duşem grûba HDP'ê sê biryara bisîne. Yekem bêje ke em meclîsê bi xwe venakşin, keren ku hûn me bavijin. Dudî wî bana Partiyê Gelê Kurdistanî ke îro piştgiriya HDP'ê piştgiriya îrada gelê Kurd e. Mesele HDP hundir migoya gelê Kurd e, wek bi gelê Kurd bi hemû partî û saziyê Kurd ve îtifaqa netewî ve piştgiriyê bidin HDP'ê. Sisê wî banga hêzê demokratîkê Tirkiyê ke bê werin em vê biryarê li ziqaqa, li kolana, li Amedê, li Îstanbulê, li Enqerê bi hev re şermezar bikin. Îro têne ser HDP'ê, sibe werin ser ve bana îtifaqa em bên hêzê demokratîk hemû Tirkiyê ke. Tu aliyek niha li Tirkiyê amade ye vê yekê bike li pişt HDP'ê raweste bi awayekî eşkere? Yanê wek nîşanê vê hebûn. Çi bû? Nîşana yekem em bên zanêgeha Boğaziçiyê şagirta wek em bên akademisyana demeka dirêj ewqa zor û zordestî ser wan hatin, wana şinda gav navetin. Ew nişêtek bû ku li demokrasiya Tirkiyê de gelê Tirkiyê wek em bên nerezebûna xwe li ziqaqa dînin ziman. Bi diyê vî piştgiriya gel zî, piştgiratiya siyasetê zî weke min li qadan ziqaqa şinda neman, sisê vî em diwinin ke her roj karker, kedkar wek êk bêkar mane, birçîbûn mezin bîye, dimeşin û wek em bên bertekê xwe dînin ziman, qenetê min gora duhu bingeha vî Zexm bîye, gerek HDP Swede bana hêzê demokratîkê Tirkiye, bana hêzê netewî Kurdistan bike. Werin bi hev re em dijî vê helwesta em bin ne însanî ne demokratîk derkevin. Gelekî spas birêz Sînan Çîftyurek Serokê Giştî yê Partiya Komînîsta Kurdistanê ji Amedê mêvanê me bû. Zor spas.